2016 damezrandina xebatê me Nadiya Berxwedanê heta roja îro yanî sala hefta heştayê berdewam dike. Gelek lîsk û fîatê wê di hundirê wê di cê xwe digire. Em bêjin xebatê futbolê jî çar fîê me hene, Beraemê, Eşbalê, Naşînê, Şebabê Rîcalê. Em bêjin goga masê ew pînbong wek dibêjin ew ji xwe fîatê me jin heye xortê mezin yanî rîcalên, şebabên, naşîn, eşbal hemû fîat cem me hene. Şitrenc jin û rîcal hene fîa mezin heye. Keretê her du fîe li cem me hene yanî bi rastî lîskê lîskên dijî yanî wek xebatê selê wek ji xwe cê xwe di nava Nadiya Berxwedan digirin wek jin û xort jî tiştekî pir xweş e îro em bi dehê sala me me wek pêkhatiye me nikarîbû li hevdû bineriya. Îro em bi hevdû re jiyan dikin, îro em bi hevdû re kar dikin, îro em bi hevdû re xebatekê dikin. Ev dibistana li pişt me îro kesin Siryan nav dene, kesin ji birayê me Ereb nav dene, kesin ji birayê me Kurd nav dene. Bi hemû ew ê xwe. Heta meselê xwe tewecatê xwe jî cuda cuda nav dene. Yanî ev tiştekî gelekî xweş e. Rêveberiya xweser ev e, netewa demokratîk ev e. Em bi hev re her kes bi fikrê xwe, bi rengê xwe bi hevdû re em xebata xwe bi hev re bikin. Ew deman derbas bûn bi rastî ji bo êrîşên dagirkeriya Tirka, dewleta Tirkî dagirker Bandora wê na heye psîkolojî, bandora wê li ser binya tehdî, bandora wê li ser meselê aborî ji bo rêveberiyê heye. Em ji bo xebatê xwe em karin bêjin rast e hinekî belkî di wan çend rojên derbas bû jî hinekî xemgînîk çêkir bi rastî li cem me. Lê me piştî sê rojê yanî wek hîdadê Rêveberiya Giştî xebatê me yê sporê hem di herêma Cezîrê hem Bakurê Sûrî hem jî di wek Rêveberiya Nadiya Bexweda me biryara xwe hîda di ser şehîdê xwe lê me zû zû biryara xwe da em vegerin kar û xebatê xwe lê dijminê me wilo dixwaze ge em em rûnên em rûnanên em li ser karê xwe bin ser xebatê xwe bin ev zarok û nifşê biçûçik îro li pişt me bi rastî Ez israrê çavê wa dibînim, em jî dixwazin statoyekî me heta meselê sporê de jî wek vaka welata çêbibe. Bi rastî bi dehê sala di ehdê wê jî em ê vekirî bê di ehdê nîzamê de jî gelek xortê me yanî bi rastî mewhîbê wa hebûn ew ê wa hebûn. Netîcê de yanî bê kêmanî ez wêna ne ew ê kêmanî dibêjim geleka karê karê amiltî kir û mewhîba wî karîbû li ser mistewa Sûrî û Asya û heta alem jî bilîsta bi rastî lê derfet bêr nehate vekirin ji ber gelek tişta yek jê meselê Kurda bû xetê sor bû yek jê nedixwest statoyekî Kurda çêb heta ser mesela kesayetekê jî bi rastî.